Kardesên Federalên Amerîkî dibêjin Jessica Bowie ya 35 salî ji bajarê Albany plan kiribû bi amûrekî teqîner êrişê avahiya Meclisa Eyaleta New Yorkê bike û senatorên eyaletê bikuje. Bowie di 19 Tebağê de hatiye girtin, piştî ku tê îdia kirin wê tiştekê ku bawer dikir teqemenî û çekek destan bûn wergirtiye. بۆی پلان کرibû bi amûreke teqîner êrişî avahiya Meclisa Wîlayeta New Yorkê bike û sînatorên wîlayetê bikuje. Li gor Büroya Lêpirsînê ya Federal yan FBI Bowie di tomarên dengî de ji rêxistina tundre û terorîst Devleta İslamî Daişê re soza dilsoziyê daye. Herî kêm pênc caran serdana meclîsê kiriye û dema ku xaşo amadekariya êrişê dikir bi dehan wê ne kişandiye. Kar bi dest dibêjin ku wê herwiha xwestiye ku çekek peyda bike da ku dijî polîsan bikarbîne ger ew hewl bidin ku Bowie'yê rawestînin. Make no mistake about it. بلا گومانە تو کەسی تنەبە پلانە ئەدعاکریە خانم بووی جددی و خەتەر بوو بەسایە هەفکاریە هێزە پەیوەرە هەفبەش یا FBI لێ دژی تەروریزمê پلان هات پوچکردن. Daişê di sala 2019 de piştî bi salan şerê koalîsyona bi pêşengiya Amerîka û hevkarên wê yên heremî, bi taybet jî hêzên Sûriya Demokratîk yên bi pêşengiya Kurdan yan HSD serveriya xwe ya li ser erdê winda kir. Hêzên Amerîkî piştgiriya esmanî, istixbaratî û leşkerî didan. Dema ku bi hevdemî hêzên bi pêşengiya Kurdan HSD dijî Daişê şerê bejahî rêve dibir. Li gor pêzanînên Kongresa Amerîka bi sedan şervanên biyanî yên ji welatên Rojavayî tevlî Daişê bûn. Di nav wan de bi dehan welatiyên Amerîkî jî hebûn. Lêwindakirina serweriya axê yan li ser erdê Daîş ji holê ranekir. Hêzên Amerîkî û HSD operasyonên xwe yên ji bo pêşîgirtina vejîna Daişê berdewam kirin. Approximately 5 years ago, she converted to Islam. ئەو بەری 5 ساڵان بوو مسلمان و ئەم باوەڕ dikin ku di 4 heta 6 mehên dawî de radîkalîbûna wê veguherî amadekariya ji bo çalakiyê. Waliya New Yorkê Kathy Hochul dibêje hêzên evlehiyê beriya ku avahiya meclîsê yan jî kesên ku li wir dixebitin bikevin xeteriyê plana Bowie'yê pûç kirine. Because law enforcement intercepted this plot. Ji ber ku hêzên ewlehiyê zû destan ser vê plana ku tê îdiya kirin, li ser paytexta eyaleta me ti xeterî çê nebû û niha dijî meclîsê ti gafeke taybet yan pêbawer tune ye. Bowie niha bi hêwildana dabînkirina piştgiriya maddî ji bo komeke ku wek rêxistinek terorîst ya biyanî hatiye destnîşan kirin tê tawanbar kirin. Tawanbariyên dijî Bowie hîn li dadgehê nehatine îspat kirin. Özlem Yasak, Dengê Amerika, Washington DC.